Rêxistina Human Rights Watch dibêje ku ew navçeya aram ya ku Tirkiye nav kiriye ne aram e. Bi dehan haletên bidarvekirin û binpêkirinan hatine encamdan. Sarah Lewisohn, rêvebera beşê Rojhilata Navîn ya rêxistina Human Rights Watch ragihand ku Tirkiye û çekdarên bi ser ve bi dehan binpêkirinên nemirovî li rojhilatê Çemê Feratê encam dane û ji wan binpêkirinan bidarvekirin, dizî, talankirin û kuştinê. Her wiha rêxistina navborî got ku Tirkiye û çekdarên bi ser ve rêgiriyê li vegera xelkê resenê navçeyê dike û ev bi xwe jî wê çendê dide xuyakirin ku ew navçe ne aram e û armancên Tirkiyê li navçeyê bi rovajiyê gotina aram in. Her wiha rêxistina Human Rights Watch da zanîn ku Tirkiye dixwaze li navçeya ya ku Tirkiye nav lê dike aram û bi xwe ne aram e, bi milyonên penaberên Sûrî yên ku li Tirkiyê dimînin bi cî bike. Rêxistina Human Rights Watch bang li Netewên Yekgirtî û Civaka Navdewletî welatên ku destêwerdanê di Sûrî de dikin kir. Vekolînan derbarê binpêkirinin tawanên cengî yên ku Tirkiye û çekdarên bi ser ve ku li Serêkanî û Girê Spî encam didin, veke. Ji dema ku Tirkiye êrîşa xwe di nehê meha borî de bo ser her du bajarên Serêkanî û Girê Spî dest pê kir, her du bajar û gundewarên wan ji xelkê xwe yê resen vale bûn û çekdarên ser bi Tirkiye ve dest bi kuştin, darvekirin, terorkirin û dizî û talankirina mal û milkên welatiyan kirin. Bê ku ew çekdar werine sizadan ji ber heman ezmûna Efrînê li her du bajaran dubare dikin.